Numan Ebdo ciwanekî Kurd yê 23 salî ji xelkê Qamişlo ye. Ji sala 2018 ve wî malpera xwe ya taybet saz kiriye û bi rêga gotar û çîrokan balê dikişîne ser kesên bi xwedî bandor di civakê de. Ciwanî bi navê xwe rihekî nû ye, dilekî nû ye, xwînek nû ye. Ew ciwan gi pêş nekeve, ew welat pêş nakeve. Li herêma Kurdên Sûriyê rêxistinên civaka sivîl ji bo piştgiriya ciwanan û pêşxistina jîrbûna wan hewl didin ku zextên şer li ser nifşê ciwanan kêm bikin. Çi ji me tê xwestin bi rastî em ji war diqedimên ke tedrîb bê, temkîn bê, di hemû waran ve îctîmaî bê, îqtîsadî bê, teqafî bê, qanûnî bê. Em dixwazin ew rola xwe û taqatê xwe, îmkanatê xwe nas bikin û xwe di hemû waran de qewîn bikin û cihekî baş di civakê de bilîzin. Navenda Geşebêdana Ciwanan ya girêdayî Rêveberiya Xweser jî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek perwerdeyên cihêreng ji ciwanan re pêşkêş dike. Xort mihtacî vî şixulî ne bi nefs elweqt bine mustefîd yanî mujtema îstîfadê ji wa bike û bi nefs elweqt sûq el-emel jî îstîfadê ji wa bike û ew jî bê mesder dexl ji wa re. Di sala 2014 ve Civaka Giştî ya Netewên Yekbûyî 15 Tîrmehê weke Roja Cîhanî ya Jêhatibûna Ciwanan diyar kir. Netewên Yekbûyî bi rêka destnîşankirina vê rojê dixwaze balê bikişîne ser girîngiya karê ciwanan û bandora wê ser aştî û aramiyê di civakê de. Li gorî Netewên Yekbûyî di 15 salên pêş de pêwîstî bi dabînkirina derfeta 600 milyon derfetên kar ji bo ciwanan heye. Noman ji xwe bawer e û dibêje ku ciwan dikarin karekî biafirînin. Gi xwesteka ciwana hebe ti astengî nikare wî bisekinîne. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.